Wextê ez hatim vê harê. Yanî ev xanî tune bû. Yanî sê çar xanî tê de hebûn li vê mintîqê. Sê çar xanî hebûn tu li vir sekinî te li hariteyê didît lê wilo vala bû. Em wilo diçûn heya ji xwe firina alî jî tune bû me enteriyê didît lê wilo vala bû tiştek nebû. Ev vê derê cihê heywana bû xana me li vir bû derî di vir ve bû û ez wilo biçûçik ha û heywanê me hebûn û xezûrên te dî berê zengîn bû. Me te dî heywan bû me heywan xwedî dikirin pişt re zarok te dî çêbûn. Yanî tu gihayî vê taxê çend xanîk hebûn? Çend çend xanîk bûn. Taxa xanîk e. Tax xanîka ew çend xwedê bela xatirê te re 10 mal hebûn. 10 hebûn 10 tune hebûn. Wextê ez hatim vê derê. Rabû me me wilo me pirsî te dî ê xanîk ya xanîka ava kirî. Ew xwe sê bira bûn. Sê bira bûn û ji gundê Çêlekê wane hatin vê derê. Xanîkî wan li cem gumrikê jî hebû. Yek vê jî. Îcar rabûn min got Hecî çima wana vê vê dê kira yanî we kir xanîka. Ez bes ez wilo min wilo min carine sual jê dikirin. Got lao em cem gumrikê bûn û xana min û heywanê min li vir bûn û jinekî li vir bû jinekî li wir bû. Got Xwedê wextê ez hatim got min got va ez herim xanîka. Ez herime xanîka wilo bû xanîka. Xanîka pê ve ma heta weka îro. Yanî bes xanîka ez te bijim yanî wek malbatekî bû. Em weka malbatekî bûn.